Pêşengî bijî em bona gelan Azadî û serbestî ji bo te apê Kurdan Bijî bijî aşîtî bijî em bona gelan. Gerîla serekîyan Apocî me li her deran. Gerîla nacin deşt û çiya. Komara cemane bandê girt û gerîla. Dengê tifinga gerîla nacin deşt û çiya. Komara cemane bandê girt û gerîla. Gerîla, gerîla. Zarokê vî gelî ya, şêr û lehengê vî gelî ya, qehremanên dîrokê wekî pêlderê dinivîsînin. Em qurbana te ya, lê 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 gerîla. Dagirkeriyê li ser Zapê, li ser Avaşînê, li ser Metîna, li ser wargeha Şehîd Rustem Cûdî em şermezar dikin. Dîsa tecrîda girankirî li ser Rêber Apo jî em wê jî şermezar dikin. Em gerîlayê niha di çepera de û derbê mezin lê hovîtiya dijminatî û faşîstiya Tirkiye dixînin, em gerîla silav dikin. Dîsa berxwedaniya ku ev 4 meh e ku zîndana dayî dest pê kirin, dîsa li Mexmûr, li Yunanistanê em berxwedanvaniyê ku cih digirin greva birçîbûnê de em wan jî silav dikin. Wek ku heval dizanin, em niha rûbirûyê muamelekî duwelî ne. Hemî dewletên dagirker tê de cih girtine heval. Serî de Amerîka û Ewropa dîsa nûkeriya Kurd got di vê muameleyê de cih digirin heval. Lê heval bawer dikin niha faşîzma Erdogan ber hilweşandinekî mezin e. Bijî berxwedana gerîla. Îro em daketin kolana weke gelê Kobanê ji bo êrîşên dewleta Tirk ku li ser heremê me meselen êrîşê Mexmûrê dike, êrîşê Eyn Îsa dike, êrîşên heremê me Kurdan dike. Em dibêjin weke miletê Rojava çi êrîşên dewleta Tirk êrîşên te li ser heremên me hebe em ê wê bibin bersiv, em nahêlin tu carî tu êrîşên heremên me bikî. Weke hevalên me yên gerîla li serên çiyan berxwedanî ev çiqasa roj in berxwedanî dikin, çiqasa heval bigin asta şehadetê jî her her û her meselen berxwedaniya me xort dibe û êrîşên me hêrsên me bilindtir dibe. Weke gelê Rojava em li pişta gerîlayên serê çiyan e, li kolanan û li qadan e em ti carî dev ji dozan xwe bernadin hetanî ku heremên me hetanî ku em bigihîjin Kurdistaneke azad û miletekî azad ney bindest wek hev wek biratiya gelan li vê derê li vê heremê jiyan bike. Em ti carî derfetê nahêlin dewleta Tirk bira baş zanibe heta ku yek ji me bimîne jî em ê li pişt gerîlayên xwe bin û li pişt mafê xwe bin, em dev ji mafê xwe bera nadin û hetanî serokê me azad dibe di nav xwe de em dibînin em ê her tim û her tim tekoşînê bikin û spas. Navê min Lutfiye Mehmûd e. Ji ber wê em hemû dayik îro li ser piyan in ji bo gerîlayê ku dinya çavê xwe li ser wan hatiye girtine kesek nabêje ev şera ji bo çi ye, ji bo çi êrîş dikine. Heger gerîla îhrabî ye wê hîro hemû derê Tirkiyê de teqîn çêbibiya. Wê hemû dijminê dijminê xwe yê ku hîro êrîşê dike wê teqîn di nav wan de çêbikira, komkujî çêbikira. Gerîla ti carî nehrabî ye. Belkî te ti caran pir caran jî dibêjin mala Berezanî dibê. Heta ku pkk heye çareserî çê nabe. Heta ku pkk heye Başûr narê. Em ji vê ciwabe lê vedigerînin. Wek dayikeke gerîla hîro di şerê Metîna de ez mala Berezanî şermezar dikim teva dewleta Tirk. Ez tim û tim şermezar dikim. Zarokê me hîro hîro piştgiriya keramet û namûsa xwe dikine. Hîro ew jî hîro eskerê xwe pişmergê xwe bişîne pêşiya Tirkan veke. Qumbilê ku hatî çandî veke. Sebî ku tangê dewleta Tirk derbasî çiyayê azad bibin. Zarokê me bi şehadetê gînin. Hîro jî dewalet em dinêrin balafirê Tirkan lê dixînin divê ku pkk kuştine. Heger ku pkk bikuşta we mala Mesûd mala Berezanî ji hole de rakira. Ez wek dayîkekê dibêjim we mala me mala Tirkan ji hole de rakira. Em dibêjin careke din em bang dikin mala Berezanî bira we fitne neke, bira piştgiriya Kurdan bike, bira piştgiriya keremeta xwe bike. Îmze kirî ji dewleta Tirk re ku hîro çi dar û berê Kurdistanê hê qut dike ku dewleta Tirk navendê xwe de tê de çêke. Wê di zikî Tirkan de, wê di zikî mala Berezanî de wê bi hesret be, bi saha gerîlayê serî can. Em gel dibin, em gerîla ne, gerîla jî gel e. Ti carî wek nêhnûke goşt û dêhnûke ji hev naqetin, gel û gerîla ji hev naqetê. Ku ne pkk be, rûşkandina Başûr saniyeke di wir de tune ne. Ji ber ku mala Berezanî hemû hemû dever firotiye. Bira vî baş zanibe, em tam nas dikin ku mala Berezanî hemû dever firotiye. Navê min Semîra Hemzê ye. Em piştgiriyê li gerîla hîro dimeşine û şerê tê ser gerîla tê ser gelê Kurd tevayî ye. Em vî tiştî qebûl nakin. Em dixwazin dewleta navnetewî dewletê heq ê mafê xwe heyî li pişt gerîla bisekinê. Ew gerîla zarokê me ne. Ez dixwazim yanî kinî bêjim ew zarokê me ne. Ew va gela gelê gî gerîla ye. Yanî çi jin bê, çi xort bê, çi peya bê. Ger ku bixwazê em ji heft sal re heya heştê sal re wê li gerîla bimeşê. Çawa ku piştgiriya gelê Kobanê her çar parçeyê Kurdistanê kir, îro piştgiriya gerîla jî tê kirin. Gerîla gerîlê nêv me ye, ne ti yanî ti quwet nedînê. Ew milet miletê me ye. Heval hevalê me ne, bira birayê me ne. Yanî xwişk xwişkê me ne. Yanî em piştgiriya wî dimeşine. Ez dibêm dewletê hane ku çavê xwe girtî bira çavê xwe vekin ji gelê Kurd re. Gelê Kurd bindest namîne yanî wê helbet tiştê ku seroketî nêv wan de çandî ew tişta wê rast derkeve. Yanî çixwasa her çar parçan jî ku bi çi siyasetê bê û çi tiştî were serê gelê Kurd, gelê Kurd fikra Abdullah Ocalan çandî ew fikra gerîla, fikra Apocî ew ya tevayî gelê Kurd e. Ez vê dibêjim silav û hurmetê min ji gerîla, bira gerîla ti caran netirsê ku ino ku kes piştê tune. Vat gela tevayî li piştê çi parçê Kurd her parç parçî Kurd ji Rojava, Rojhilat, Roj Başûr ew her çar parça paş gerîla sekîne.